Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevana gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Dîsa ji Qurana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Beqera ayet 170. Bismillahirrahmanirrahim. Wa îza qîle wextê ku tê gotin dema ku werê gotin lehum ji van kafira re îttebi'û bibine tabi'ê ma enzelallahu wê kîtaba ku Allah Teala şiyandî ewî tiştê ku Allah Teala şiyandî yanî dînê tewhîdê la îlahe îllallah Tiştê ku Allah Teala şandî, tişta ku di Quranê de û di sunneta Pêxember de aleyhi salatu weselam ji me re gotî bibine tabi'ê wê, li pey wê herin. Qalû evan kafira dibêjin na bel nettebi'u em ê bibine tabi'ê ma elfeyne aleyhi abaena. Tiştê ku me bav û kalê xwe Me li serê dîtî bê bav û kalê me çi kirine em ê wê bikin. Yanî bav û kalê me taet û îbadet ji kê re kiribin, serok û mezin kî ji xwe re neqandibin, çi helal kiribin, çi heram kiribin, çi serbest kiribin, çi yasax kiribin em ê li pey wa çin. Tişta ku Allah Teala şiyandî em li pey naçin. Êdî Allah Teala dibêje Ewelew kana abauhum la yaqilune şeyen Yanî ma got bavê wa tiştekî nizanibê tiştekî fêm neke jî ma wê dîsa li pey şopa bav û kalê xwe çin. Yanî bila wilo nekin. Tiştekî nizanin û wela yehtedûn û bi ser heqiyê ve bi ser riya heq ve nabin û dîsa li pey şopa bav û kalê xwe ne. Mesela her tim qaîdê kafira ev a. Gava em ji kafira re ê her zemanî, ê niha jî, ku em ji kafirê niha re dibêjin, heyra werin tiştê ku Allah Teala kîtaba ku ji me re şandî bibine tabi'ê wê, dibê na wela. Bav û kalê me, serok û mezinê me, pêşiyê me li ser çi bin, em ê li ser dînê bav û kalê xwe pêşiyê xwe bin. Yaw ma ku bavê we ti tiştî nizanibê û li ser hîdayetê ve heqiyê ve nebin jî ma dîsa hûn ê li pey bav û kalê xwe çin. Wa meselul lezîne keferû Mesela wayê kafir weke çi ya? Kemeselil lezî Weke mesela wî yê ku yenîqû deng jê re tê bîma la yesme'û Lê fêm nake, hes nake. Yanî yekî ku li devereka dûr bê, mo bi ser de bake û dengê xwe bike hesa mo dike lê fêm nake. Îlla duan we nîdan. Yanî zanê ku va dengek heye, gaziyek heye, hinek dibakine wî lê çi dibêje jê fêm nake. Ha vanê kafir jî wilo na. Em heqiyê ji wan re dibêjin, Em dînê la îlahe îllallah, dînê tewhîdê ji wan re dibêjin, dawa wa dikine bal sîratul musteqîm, riya Allah Teala û Quranê û şerîetê ve. Zanin ku em tiştekî ji wan re dibêjin, lê fehm nakin. Mesela va kafira eynî wilo ye. Summun a ker in, bukmun a lal in, umyun a kor in. Fehum la yaqîlûn, ewana Aqilê xwe naşixulînin yanî heqiyê fêhm nakin. Ev kafir wilo ne. Di ayeteke dinê de dibê guhê wa heye hes nakin, çavê wa heye nabînin, qelbê wa heye fêhm nakin, dibê ulaîke hum kel en'amî, dibê ev e weke dewaran e, bel hum azallu sebîla, ji dewara jî ji heywana jî bêhtir riya xwe winda kirine. Ya eyyuhellezîne amenû, Hey wanê ku îman û bawerî anîna, kulû bixwin min teyyîbatî ma rezeqnakum, ji wan tiştê pak û paqijê ku me kiriye rizq ji we re ê helal wana bixwin. Meza ayeta beriya niha got çi? Got ya eyyuhennas, 168 got ya eyyuhennas gelî mirova, kulû mimma fil ardî helalan teyyiben, tiştê ser wê erdê helalê pak û paqij bixwin û li pey qebzê şeytan neçin. Lewra şeytan neyarekî wey eşkere ya. Şeytan emrê bi nebaşî û fehşatî û guneha û heramiya dike. Û şeytan emrê we dike ku hûn bêbextiya li ser Allah Teala bikin. Tiştê ku Allah Teala yasax nekiriya bi we dê yasaxkirin. Tiştê ku Allah Teala serbest nekiriya bi we dê serbestkirin. Niha jî êdî bang li ehlê îmanê kir ku ey ehlê îmanê! Bixwin ji wa tiştê pak û paqijê helalê ku me kiriye rizqê we. Weşkurû lîllahî û şikrê Allah Teala bikin li ser va tiştê ku ji we re helal kiriya. În kuntum iyyahu ta'budûn. Heke hûn ji Allah tenê re hûn dibê em îbadet dikin, ê de naxwe şikrê wî bikin û tiştê helal û pak û paqij bixwin. Innema harrama aleykumul meyteta. Allah Teala heywana mirarbûyî, heywana ku ji kêrketî bê, ha ew li we heram kiriya. We deme û xwîna ku werê herkandin, mesela te pezek, te heywanek te gurand, xwîna ku jê biherikê, ew xwîn heram a. Çênabe ku tu wê xwînê bixwî, çênabe ku tu wê xwînê destê xwe nav de bikê, çênabe ku tu wê xwînê bi aniya xwe ve bikê, çênabe ku tu wê xwînê bi ereba xwe ve bikê, bi xaniyê xwe ve bikê. Cana hinek mesela erebek ji xwe re kirîne êdî ji bo wê demê heywanekê gurênin, diçin xwîna wê heywanê bi wê erebê ve dikin. Ya wa bi heram e, guneh e, necis e. Xanîkî xwe nû çêkirina diçin li ser banê wê wê pezê digurênin ku ew xwîn bi dîwarê xênî ve biherikê. Ev tiştekî pîs e. Teliya xwe nav wê xwînê de dikin li aniya xwe din, li aniya zaroka din. Ev tiştekî pîs e, heram e, guneh e. Xwîna ku biherik bê. Lê ew xwîna ku tu bikê nekê di nava goşt de dimênê, tê tu bikê nekê hinek di nava hestiya de, di nava goşt de dimênê, ew nêya herika, ew ne heram e. Ev li we heram kiriye. We lehmel xinzîrî û goştê beraz, yanî ne goşt tenê, yanî hemû tiştê berêz, dohnê wî bê, çî wî bê, çermê wî, eyarê wî, goştê wî, hestiyê wî, yanî hemû tişt. Wa ma uhille bî li xeyrillahî û ew heywana ku ji xeyrî Allah, ne li ser navê Allah Teala were gurandin, ew heywan jî goştê wê nayê xwarin. Yanî Li ser navê kê dibe bila bibe, heywanek ku were gurandin ne li ser navê Allah Teala be, ew heywan heram a, goştê wê nayê xwarin. Femen izturra kesê ku kete mecbûriyetê de, mecbûr ma ku hinekî ji va tiştê ku me got heram in, mecbûr ma ku hinekî bixwe, mesela di birçîbûnê de ya. Ji nêza wê bimrê, birçiya. Goştê heywaneke mirarbûyî, goştê heywaneke mirarbûyî li wê de yan goştê birêz li wê de heye, karê bixwê. Bi qasî ku birçîbûna wî jê herê, bi qasî ku êdî nemirê ji nêza. Xeyre baxin. Lê bi şertê ku ew însan li ber mislimanan ranebûbê, li ber dewleta îslamê nerabûbê. Yanî însanekî derketiya li ber mislimana radibê, ew kete mecbûriyetê de li wê çolê bê ez ê xwe wî goştî bixwim jê re ne helal e. Wela adin bi şertê ku neketibê rêya însana de ku rê li ber wa bibirê, tê wayê ku rê li ber xelkê qut dikin û wa şelihênin, wa talan dikin, bi şertê ku newlo bê. Fela îsme aleyhî hingî tu guneh li ser nîna ku bi qasî îhtîyaciya xwe mecbûrî bixwê tu guneh li ser nîna. Lê wextê ku ew însan derketiya î li çolê ye di rêya de ya rê li ber xelkê digirê, malê xelkê ji wa distênê wa dişelihênê û êdî mecbûr ma bê ez ê goştê berêz bixwim yan vê heywana mirî ez ê bixwim ne helal e jê re. Yan Tu cana hinek derdikevin li ber mislimana radibin, li ber dewleta îslamê radibin. Evê wilo jî kete mecbûriyetê de jê re ne helal e. Wextê ku mecbûr ma bixwê, Înnallaha gafûrun rehîmûn. Allah Teala ewliyayê xwe wa dixefirênê û rehmê li bawermenda dike yê ku îtaat û teslîmiyetê jê re bikin. Naxwe çiqa kesê ku sefera wî ne sefera xêrê bê, sefera wî sefera guneha bê û mecbûr ma di rê de heywanekê ji vana bixwê lê ne helal e. Jê re heram e. Bêmo. Gelê tewaşevan amir bê dê dersa xwe bi dawî bike bimêne di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her jî Allahê Rabbil alemin.